Lê di çarçoveya biryarên ji bo pêşîgirtina vîrusa korona li hin şanoyan lîstik tên pêşkêşkirin. Şanoya bajêr ya Amedê piştî ku sahneyek nû li navçeya Kayavinê ji xwe re ava kirin, di nav hewildanên lîstikên nû de ye. Piştî 8 mehan Şanoya Bajêr bi navê Hema Jin Elîzabet lîstikeka nû pêşkêşî hezkiriyên şanoyê kir. Lîstika Daryofo bi wergera Dîlawerzeraq bi derhêneriya berfên emektar hate pêşkêşkirin. Lîstik mijara desthilatiya li ser jinan şîrove dike. Weka karekter jî behsa Kraliçe Elîzabet ya Brîtanyayê dike ku weka jin di desthilatiya mêran de rastî çi zehmetî û nakokiyan tê. Yani ji bo min taybetiya ve herî mezin jî yani mesela iktidarê rexnekirin û bi karakterekî jin girtiye dest dor da dimeşe yani hem aslında iktidarê rexne dike hem jî bi lehengekî jin û hem jî wexta ku jin tê iktidar aslında çawa di navbera da dimîne çawa yani karaktera wê diguhere çawa yani aslında du wexta ku em lê dinêrin du ewkê nayên cem hev yani jin û iktidar û yani ew karakterên ku nayên cem hev ama wexta ku tên yani aslında Elizabeth di dîrokê de ji karakterekî wisa ye dibêje belê ez jinekim lê ez dilê mirov yani yek ku mêran tercîh dikim ku bîkarî bikim. Şanoger Afşîn di koma yekta hêvî de cî digre lê di lîstika Hema Jin Elîzabet de di rolek selekê de ye. Ew dibêje piştî 8 mehan li ser dika şanoyê ew pir kêfxweşin. Piştî 8 mehêdin em hatin ser dikê ser vê lîstikê em xebitîn lîstikekî bi rastî jî yani gelek balkêş û xweş e yani li gorê me xweş e em hêvî dikin ku temaşevan jî beecibîne. Yani em pir kelecanin dîsa ez ser navê xwe bêjim ez çi qeder dikevim ser dikê ez bixwazim hezar carî jî ez derkevim ez dîsa kelecanî dibim niha ez dîsa kelecanî me wek hûn dibînin em xwe amadeyê lîstikê dikin. Yek ji lîstikvanê lîstika nû Özcan Ateşek ku ew 15 sal e di Şanoya Bajêr de di rolên sereke de cî digre. Cardan derketin pêşberî temaşevanê xwe gelek kêfxweş bûn bi rastî jî. Ew kelecan me temaşevana ra jî didî tertim dinivîsî hûn ê kengê dest pê bikin û em li bendênek werin temaşe bikin. Heta dawiya lîstikê min got lîstik qediye ji kes ciyê xwe ra nebû yani niyet nebû kes biçe ye. Ev qas herê yani lîstika Elîzabet jî ev qasî dim he me xebatê xwe provaya xwe ser meşand û hat astekê em derketin pêşberî temaşevanan. Li holê ji bo vîrusa korona jî tedbîr hat bigirtin û lîstika nû a Şanoya Bajêr di eleqeyek mezin hate pêşwazî kirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.